Amerika hewl dide ji bo Husiyên ku li Yemenê êrişê İsraîlê dike çareseriyekê bibîne. Vê çareseriya xwe jî bi şandina keştiyeke şer li derya Sor dibîne. Li ev keştîkiyê bişêne. Herî dawî ji Avustralyayê ev yek xwest li hemberî vê yekê hema Îranê yekser daxuyaniyek da û bertek nîşanda. Îranê got eger Amerîka li derya Sor hewl bide koalisyoneke navnetewî ava bike, ew ê bi rewşeke awarte re robro bimêne. I go through some detailed information here. First of all, what these missiles and drones were targeting. Amerika daxwaz ji Avustralya kir ku li dijî Husiyên Yemenî yên ku Îran piştevaniya wan dike keştiyek şer bişîne deryaya Sor. Li gorî rapora ABC Newsê, daxwaza hêzên deryayî yên Amerîkayê rojeke piştî wê yekê hat ku Avustralya dengê erê da li ser biryara rawestandina alîkariyên mirovî li Gazayê. The nature of the activities which are being undertaken in the Whitsundays has Cîgirê Serokwezîrê Avustralya Richard Marles anî ziman hikûmet li ser vê daxwazê difikire. Lê bala welatê wî li ser çalakiyên hêzê deryayî li herêma xwe ya nêzik bû. For Israel's right to defend itself from terrorist attacks, Palestinian and Israeli. Berdevkê Pentagonê Pat Ryder duh di civîneke çapemeniyê de diyar kir, divê civaka navneteweyî piştgirî bide hêzeke xebatê ya ku dê keştiyên li deryaya Sor biparêze. پیام این اقدام برای دوستان ما Wezîrê Parastinê Îranê serfermandar Muhammed Reza Aştiyanî anî ziman heke Amerîka li dijî kiryaran Husiyan ên li Yemenê li deryaya Sor koalisyoneke navneteweyî ava bike dê robrûyê pirsgirêkên awarte bibin. Aştiyanî ji ajansa nûçeyan a xwendekarên Îranê îsnare axivî û derbarê plana Amerîkayê ya avakirina hevpeymaniya navdewletî ya li deryaya Sor de nirxandinan kir. Aştiyanî da zanîn herêm ne di rewşekê de ye ku êdî tehemûlê nakokiyên hêzê bike û got ew nikarin tiştekî wiha bikin û eger bixwazin tiştekî wisa bikin dê bi pirsgirêkên awarte re rûbirû bimînin. Hemû welat li vê herêmê hene. Li ev herêm herêma me ye. Em li wê herêmê serdestin û qet kes nikare li wê herêmê manevra bike. Husiyan ragahan dibû ku heya êrişên İsraîlê li ser Gazayê bi dawî bibin, ew ê keştiyên ku di derya Sor re derbas dibin asteng bikin. Wezareta Berevanî Amerîkayê jî ragihand ku Washington bi hevpeymanên xwe re derbarê avakirina hêza peywîra deryayî ya li deryaya Sor de gotûbêjan dike.